giştî re. Îro herêm û qadê me di nava hêzên navdewletî de bûne qadên şer. Di van şerên hovane de para herî mezin a jinan e. Dewleta Tirk û hevkarên wê şerê qirkirin û talankirina ku di nehê cotmehê de li ser herêm Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê dabûne destpêkirin, ji çekên kîmawî û çekên qedexekirî li ser gelê me hatin bikaranîn. Ji qirkirina çandî, demografî, aborî, civakî, siyasî, ekolojî û her wekî din li Rojavayê Kurdistan û Bakur û Rojhilatê Sûriya pêk tên. Di şexsê faşizma diktator Erdogan û çeteyê wî de hovîtî û şideta zilamên serdestî ku bi aqilê dewletê hatine avakirin îro bi tevahî hêza xwe lîstoka didine meşandin. Tevahî rengê şidetê li ser şoreşa jinê li Rojhilat, Rojavayê Kurdistan û Bakur û Rojhilatê Sûriyê têne bikaranîn. Tevî her reng û cûreyên êrîşên hovane ku têne meşandin, jin bi hemû hêza xwe li ber xwe didin. Jinên ku li her qadên têkoşînê li ber xwe didin, pêşengê avakirina civakeke azad û demokratîk dikin û ji tevahî jinên cîhanê re dibine mînak. Di duwazdehê Cotmehê de Sekretera Giştî ya Partiya Pêşerojê ya Sûriya Hevrîn Xelef tevlî heşt hevalên xwe hatine înfazkirin. Hevrîn Xelef yek ji pêşengên siyasî ê şoreşa jinê bû. Çawa bi kesayeta Hevrîn Xelef de sîstema hevserokatiya hat hedefgirtin di çardehê Cotmehê de Yadê Eqîda jî weke endama Meclisa Edaletê ya Jinê li hemberî hêzên dewletê ji bo axa xwe biparêzê weke mirtalê zindî çû Serêkaniyê. Di kerwanê ku ji aliyê belafirên dewleta Tirk ve hatin bombebarankirin de jiyana xwe ji dest da û tevlî kerwanê nemira bû. Yekîneyên Parastina Jin YPJ li dijî êrîşên faşîzma dewleta Tirk û çeteyên wê şer dike, xak û gelê xwe diparêze. Di 21ê Cotmehê de şervana YPJ Amara Rênas ji aliyê çeteyên DAIŞ û faşîzma AKP'ê hat îşkence û şehîdxistin. Ev êrîşa ku di şexsê wê de hat kirin, êrîşa li hemberî hêza parastina cewherî ya jinên birêxistinkirî bû. Lê dîse jî hovîtiya xwe bi van êrîşan têk nebirin. Li ser vê bingehê em weke Tevgera Jinên Ciwan yên Tirbespiyê 25 ê Mijdarê roja tekoşînê li dijî şideta li ser jinê diyarê Yadê Eqîda Hevrîn Xelef û şervana YPJ Amara Rênas dikin. Em bang li tevahî jinên ciwan û jinên cîhanê dikin ku li hemberî faşizm û diktatoriya Erdogan û çeteyê wî serî rakin û diktatoriya wî têk bibin. Bi boneya 25 ê Mijdarê roja tekoşîna xwişkên Mîrbala ku ji nû ve tekoşîna xwe mezin û bilind bikin, em bi rihê jinên tekoşer, wêrek û aşiqê xakê, gel û welatê xwe Şehîd Hevrîn Xelef, Amara Rênas û Yadê Eqîda bi bîr tînin û soza xwe cardîn di kesayeta wan de nû dikin. Bijî tekoşîna jinan, bijî berxwedana rûmetê, bimrê dagirkerî û faşizma Erdogan. Tevgera Jinên Ciwan ê Tirbespiyê 24 ê meha 11 2019. Jin!